Roja Şanoya Cîhanî li Peymangeha Hunerên Ciwan bi çend çalakiya hat saxkirin. Bi hebûna koronayê û teknolojiyayê û rewşa aborî ya xirab, bizavên şanoyî li parêzgeha Dihokê berev kêmiyê diçin. Tu zêrê reş î û li dev hindekê dijî tu rê xweşkerê ji navbirina mirovatiyê. Ji ber hindê jî ez naşêm bêxme di qalibekî de bêjim li Dihokê ya lawaz e. Baş e bal eger li Dihokê ya lawaz e li Hevlêrê ya çawa ne? Silêmaniyê ya çawa ne? Ew cihê tu vê maykê dide ber singê min çawa ne? Li cîhanê hemiyê bi şano di kizeyekê de jî ji ber vê Teknolojî hatiye pêş, ji ber vê bardoxê zanistî hatiye pêş, jiyan hatiye pêş. Ev rûke ew ê dimayîn ew ê heş şanoyê dikin. Ew ji ber hindê jî wextê ez hosa bibînim vî vî xelkê henê xirê hazir ku bêne pêş kişkê pêş şanogeriyekê û şanogerî bi tenê jî bête pêşkêşkirin ez nabînim ez lawaziyê de. Li parêzgeha Duhok di sererayî hebûna peymangeh û akademiyên hunerî, Lê ta ku îro bi rengek berçav rolê jinê di sînema û şanoyê de nahê dîtin. Ez dibêjim ku eger vedigerî pitir bû hindê ku em gelek eşîretkanî ne û pitir ev tiştê di nav me de may û ji ber hindê jî dibêjin û yanî kiça filanî wisa kir an jî çû şanoyê an jî ya di nav xelkî de û ya ber niyaz bûy dê xelkek niyazî û eger xelkî niyazî ekî dê behs hête kirin. Û çunkî pitir ya Duhokê jî em bijîn em gelek nînîn em pitir ê ku dût niyasîn yanî û ev e kiça filanî ye sehkiya çi diket an ya bûye hunermend ku bijîn gelek fen tiştekê hindê bi qîmet qîmet nîne di nav me de. Derhênerê şanoya Bîrdank Mesûd Arif şanoyê bi peywendiya tev mirovatî û pêkvejiyanê dide naskirin. Bêguman yanî wek dizanin 27 sê salane kesek tête hilbijartin ku ji layê UNESCOyê ve peyama em bêjîn şanoyê di seranserî cîhanê de ku tête gotin. Em wekû miletê Kurd beşekîn ji vê cîhanê. Ew babet û derdeseriyê tevruke em tê de dijîn di çawa şeyn pirekê di navbera xwe di navbera cîhanê de dirust keyneve. Bêguman ew karê evruke jî em encam deyneve. Girêdayî wê çendê ye ku dê çawa me diyalogeka dî hevîtin ser şengistê mirovatî, ser şengistê pêkvejiyanê, ser şengistê fire bîr û fire ayînî di nava civakê xwe de ku em bişên vê peyamê bigehîne ve ku bi hîviya paşerojeka baştir û geştir li ayîndekê nêzîk de em bibînîn hem şanoya me hem civakê me bigehte wî astî. Her sal fîsteval û hejmarek şanoyan li Duhokê bi vê helkeftê hatin encamdan. Lê di ev sala de tenê di nav hola Peymangeha Hunerên Ciwan de ev bîreweriye hat bîranîn. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.